Mesela Xwe Teala dibêje çi? Di sûretê Nûr ayeta 36 de dibê fî biyûtîn ezinallahu en turfa'a ve yuskere fîha îsmuhu. Di wan malê wilo ku Xwedê Teala emr û ferman kiriya ku tê de navê wî were hildan û navê wî were bibîranîn û ser ziman û navê wî were mezinkirin. Yanî di mala Xwedê de, di camiyê de ji navê Xwedê pê ve divê ku navê ti kesî dî newê hildan. Ez werim di camiyê de behsa qebîla xwe û eşîra xwe bikim. Ez di camiyê de behsa partiya xwe û serokê xwe û mezinê xwe ez bikim. Ez di camiyê de behsa partiya xwe û filanê xwe bêvanê bikim. Ava min navê wan hilda. Min di wê camiyê de min ne navê Xwedê hilda. Min navê partiya xwe ya siyasî yê qanûnê beşerî demokrasî û layîqliq û komunîzm min hilda. Xwe Teala gotiya, divê ku di wan camiye de navê wî were hildan. Yanî qanûna wî, kîtaba wî were bibîranîn. Ha ev e ya ku wezîfa xwe dibînê. Di suretê naxwe wexta ku di camiyana de Zikrê Xwedê newê kirin. Yekî got neyêne di wê camiyê de zikrê Xwedê were kirin. Zikir, got me got zikir gelî temaşevan e, ne got îlleh zikir mana tiracê tizbehekî û tu selewata bidê û tu la îlahe îllallah bêjê û subhanallah subhanallah bêjê. Zikir ne ev tenê ya. Zikir çi ya? Qur'ana Xwedê, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê bi timametî were gotin. Yekî got nehêlê ew zalimê zalima ye. Xwe Teala dibêje çi sûretê Beqera ayeta 114 dibê we men azlemu mimmen mena'a mesacidallahi en yuzkere fiha ismuhu. Ma kî daha zalimtir e ji wî kesê ku nahêlê ku di mizgeftên Xuda da navê wî were bibîranîn. Yanî zikrê Xwedê were kirin, navê Xwedê qanûna wî were hildan. We sa'a fî xerabîha û xebatê dike ku wê camiyê ji wezîfa wê derxê. Yanî camî bi wê cihê pênc wext limêj limêja xwe bike û xilas. Ya ka em ê vê van ayeta li ser mînberê em ê bêjin dibê na van ayeta nebêje. Ez newêrim bêjim. Ey melayê camiyê. Ey îmamê vê mizgeftê, tu çima van ayeta hemû nabêjî? Hema ayeta li mêjê dibêje, ya rojiyê dibêje, ya hecê dibêje, ya zekatê dibêje, ya behsa paqijiyê dibêje, ya behsa heqê cîrana dibêje, ya behsa dêwbava dibêje. Van ayeta tu dibêjê temam ser çava, ev jî ayetê Xwedê ne. Van jî bêje. Ê çima tu ayetê behsa got bê La tettexizul yehuda wen nesara ewliyaa fileh û yehûdiya nekine dostê xwe. Kesê ku fileh û Yehûdiya bike dostê xwe ew jî ji wan e. Înil hukmu îlla lillahî hakimiyet ji Xwedê tenê re ya. Çima tu wê nabêjê? Çima tu van ayeta nabêjê? Kî nehêlê di mala Xwedê de Qur'ana Xwedê bi timametî were gotin û embargoyê dênê li ser kîtaba Xwedê ji wî zalimtir kes nîne. Naxwe kafir û muşrik ji xwe re qencîna dihesibênin. Ew qencî nayêne hesêbê. Mesela filah hat got çi? Wa hat got berê xwe dine rohilat ev qencî ye. Yehûdiyan jî got berê xwe dine roava ew jî em e qenc in. Her yekê digotin em qenc in. Filah wextê ku îbadetê xwe dikin berê xwe dine rohilat, Yehûdî jî berê xwe dine roava. Îdî wa digot em e qenc in, wa digot em e qenc in. Îdî Xwe Teala got leysel sûretê Beqere ayeta 177. Leysel birra en tuwellu wucuhakum qibelel meşriqi wel mexribî. Qencî ne ew e hûn berê xwe bidine meşriq û rohilat û roava. Naxwe qencî çi ya? Men amene billahî yê ku îman û bawerî bi Xuda anîbê, wel yewmil axirî bi roja qiyametê îman û bawerî anîbê, wel melaîketî îman û bawerî bi melaîkete anîbê, wel kîtabî û îman û bawerî bi hemû kîtaba anîbê. Kîtaba dawiyê ku Qur'ana Kerîm e, îman bi wê jî anîbê. Wen nebiyîne îman bi hemû pêxembera anîbin. Ê ey filehno, hûn îmanê bi Îsa pêxember tênin, lê hûn îmanê bi Muhammed pêxember nayênin. Ey Yehûdîno, hûn îmanê bi Mûsa pêxember tênin, lê hûn îmanê bi Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam hûn nayênin. Hûn baweriya we bi hemû kîtaba nîna. Kîtaba dawiyê ku Qur'an e divê ku hûn îmanê pê bênin. Ha qencî ev e. Û we atel mala qencî ew e ê ku mal bide ala hubbihî digel ku hej mal dike, digel ku dilê wî bi ser mal ve ya. Ji bo riza Xwedê mal bidê zewîl qurba wel yetama wel mesakîn, bidê xweyê xwe, aqrebayê xwe, bidê yetîma, bidê miskîna, webni sebîl, bidê rêwengiya, wesailîn, bidê xwesteka, ê ku dixwazin, wefirrîqab, û bidê esîr û kola bindesta, veqene ji koletiyê xilas bibin, we eqame selata, û qencî ew e ê ku li mêja xwe bike û zekata xwe bide û wel mûfûne bi ahdîm û yê ku soza xwe tênine cih, îza ahedû wextê ku sozek dan. Û wel sabirîne fil be'sayî wel zerrayî wanê ku sebir dikin di feqîriyê de, di nexweşiyê de, we hînel be'sî û di herbê de, wextê ku bi kafira re herb û cîhad kirin sebr û semaxê bikin. Haûlaîke ellezîne sedeqû, ha ev in ê ku rast in. We ûlaîke humul mutteqûn, ha ev in ê teqwadar. Qencî ev e. Van muşrikê Mekkeyê digot çi? Pesnê xwe didan ya digot em jî avê didine haciya. Em jî xizmeta haciya dikin, mala Xwedê temîr dikin, Kabê, dîwarê wê, perda wê. Îdî Xwedê Teala got ev ne qencî ye, ev ne avakirina mizgeftê ye. Û nahêlin di wê mala Xwedê de qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xwedê were gotin, hûn dibê wela Em qenciyê dikin. Xwe Teala êdî di sûretê Tewbe ayeta nozdeha de û bîsta de dibê, Ece'eltum siqayetel haccî we îmaretel mescidil heramî Ma qey vê ava ku hûn didine haciya û hûn li cem xwe hûn dibê em camiyê ava dikin hal û dîwarê wê temîr dikin û perda wê perda wê dişon û paqij dikin nû dikin ma hûn vê avakirina wilo hûn dikine weke kemen amene billahî wel yewmil axirî. Ma dibe weke wî yê ku îman bi Xuda anîbe û bi roja qiyametê îman û bawerî anîbe û we cahede fî sebîlillahî û di riya Xwedê de cîhad û xebat kiribe ji bo xizmeta Îslamî. Ey muşrikê Mekkehê! Erê hûn avê didine haciya. Erê hûn dîwanê Kabê hûn ava dikin. Erê hûn perda wê paqij û nû dikin. Ev nabe weke yekî ku îman û bawerî bi Xuda anîbe. Êwe hûn îman û baweriyê bi Xuda û roja qiyametê nîna. Hûn ji bo xizmeta dînê wî hûn cîhat û xebatê nakin. Hûn bi dînê wî re neyartiyê dikin. Ev û ev nabe weke hev. La yestewûne indellahî. Ev her du li ba Xwedê nabine yek. Wallahu la yehdîl qewme zalimîn. Xwedê Teala qewmê zalim hîdayet nake. Yanî ey muşrikê Mekkê hûn zalim in. Xwedê Teala zalima hîdayet nake, hûn qewmekî zalim in. Yanî hûn nahêlin di mala Xwedê de qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê were gotin, hûn şirîka ji Xwedê re çêdikin, lê hûn bê welam dîwarê Kabê ava dikin û perda wê nû dikin û dişon û em avê didine haciya, naxwe em e qenc in. Ev nabe weke hev. Ev û îman û bawerî û teslîmiyet û cîhada di riya Xwedê de nabine weke hev. Erê.